Temaşevanên hêja li Mîdyata Mêrdînê jî piştî ku li navenda malbat û jinan vebû, jin berê xwe didine vê derê, tevî qursên sinatê hîn dibin, li gorî rê û rêbazên koronayê hereket dikin, him tên ba hevdu, him bi hevdu re sinatê çêdikin, him jî bi hevalên xwe re bi hevdu re demeke xweş derbas dikin. Şaredariya Mîdyadê ji bo ku jin ji malê derkevin û bi zineetekê re mijûl bibin qursên hunerê vekirin. Li Navenda Malbat û Jinan a Mîdyadê heta niha bi sedan jin perwerdeya hunerên destkariyê dibin. Bi saya virê niha bi dehan jin debara mala xwe bi zineetên xwe dikin. Pîrek tên mesela xwe dielimên ev weke terapîkê ji ware çêdibe xwe baş hîsê dimîş dikin. Tiştê ku dielimênin ew jî hine dî re dielimênin satişa wa dibe êk madê gelir ji ware salan mîş dibe. Halo berê niha nebû li vê midyadê. Mesela me nizanîbû tiştekî halo oxtî ev derve bûye em tên xwe dielimênin hanî fîlografî dibêjin. Em xwe dielimênin em ji xwe re vana çêdikin hem ji bo madiyatê hem ji bo manevî hinek ji me re baş çêbû. Bi saya qursên şaredariyê jin him tevlî civakê dibin him jî tiştên ku çêdikin difiroşin û debara xwe pê dikin. Belê xebera me a dawî jî bi vî avayî bû temaşevan hêja. Bi vê xeberê jî ji we xatir bixwazim sibê heft û nîvan ji herêmê, ji Tirkiyê, ji dinyayê xeberên gelekî berfireh em ê bînin ser ekranê. Heft û nîvan benda me bin, hûn li ku derê bin TRT Kurdî li wê derê.